ئەڤروکە وەکو کومەکە ڕەوشەمبیرێت قەزا شێخان ئەمڕۆ بووینە بسەردانا گۆڕی خودێژی ڕازی مامۆستا پیرخدر سلێمان کە ئێکیشوان کەسا بووە هەستێ مرۆڤایەتی دەفی و هەستێ نەتەوایەتی gelekê berz bûye taybet et nivîsînê wî dat pertûkê wî dat jiyana wî da lewma wekû wefadariyek evrûke em hatîne ser gorê wî û me bûyî diyar kir û bu xelkî hemiyê jî ku rêbaza wî di her mînît sax û di her ya berdewam bîtin. Em Sopasyaban biradera hemûyekên nivîseban û hozemban ku hatîne îroka ser tirba birayê min Pîrxidr Silêman. Li heftû pêncê hat geşta şoreşî. Şoreşê ser îdayê şot kir nivîseban bû û heta neksa serê miletê me Kurd hatî ço Îranê. Piştî îngîş Îranê zêbir hat carek hate ser dewama xwe ya medresê bes ew her berdewamî bitir da nivîsiyana xwe bi Kurdî.